Temaşevanên hêja di bernama sernamê di beşa duyem de dîsa em werene. Berî navberê ji xwe Kekê Îsa ji me re stranek strî. Em vegerin mamoste Mihemed. Ser vê strana bavê Îpekê kerem bikin hûn çi dixwazin me re? Dîsa li ser mala Usfê Seydo hatiye gotin. Belê. Wextê Feyzo Abdulhamid. Belê. Mala Bişar. Mala Usfê Seydo û Li ser xayînê wê micadeleyê tedî milîs jê re dibêjin û li ser hesabê dewletê yê ku pêşiya wan digirin ne esker bûne. Yanê dîsa ji vî ji vî qewmî dîsa kurmanc bûne, dîsa ehlê vî vî memleketî û vê herêmê û yanê bi qewmê xwe re xayîn geriyane. Ewan pêşiya wan girtine. Wextê ku rabûne bi tevî zarokê xwe û pîrekê xwe xwestine herin binê xetê herin Sûriyê nehiştine girtine pêşiya wan. Yanê zaten diçin heta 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 Çiyayê Mardînê jî çûne Seyîdxan li wir şehîd ketiye. Heta Çiyayê Mardînê jî çûne zaten ji wir pir pê de wê herin binê xetê. Eleqa xwe wan û hikûmetê û dewletê ji hev namînin. Ema van milîsê ku li ser pera û hesiyeta xwe firotine nahêlin herin derbas bibin. Xelqê Amedê ne yan yanê xelqê xelqê tedî tedî tê de jî derbas dibe divê heta Siwêrekê jî derbas dibe. Rîzê, Kop, Yani tamam milîsê van dere artık ne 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 bi Mardînê tenê ne bi Amedê tenê ne ne Yanî çiqa çiqa milîs hene ew jî fena mehkûma rakirine sîlaha xwe û derketine derva yanî. Yanî ne ku werin di di herêma wan de derbas bibin di ber gundê wan de derbas bibin nehêlin ne wisa bûye yanî. Ew wan jî rakiriye sîlahê xwe û pey wan ketine yanî. Ê ta miletê belkî xayînê Alî Mûşê dahî li wê derê heta wir pey wan çûne yanî. Eceba wexta mero lêkolînê lê bike ev neyartîk wanî berê Bi wan re heye. Bi wan re tune ye. Yan bi tenê ji ber gotiye hemberî dewletê derketine dijminantiya wan ew e. Dewlet dewlet wan kiriye yani. Dewlet wan di wextê fena zemanê Şêx Seîd Efendî jî te dî yanî pir qewmê ku hatine kirîn hebûne. Yanî dewletê belkî îmkan daye wan ya jî gotiye te dî hûn jî li qarşî me sûclî ne ema evane berteraf bikin bikujin em ê we efû bikin. Wisa gotine ya jî em ê mukafat bidin we ya jî em ê erd bidin we gund bidin we yanê wisa hatine xapandin paşê ku îşê wan qediye jî ji xwe en tiştê ku yanê îbret dide meriva îşê wan qediye dewletê ti tişkî nedeye wan heta bi însanê însanê herêma me re bi alima re bi însanê zana re ê ku hatine kuştin ji xwe Ê ku mane jî te dîsa şandine surgunê, vana jî wan re şandine surgunê. Ê ku kirine hefsê jî hene. Yanî bi şeklî kêrî gelê xwe neyên û gelê xwe xayîn bikin û nîsbe mer jî xayîn bikin bi şeklî. Yani aynî wisa bûye zaten û bi şeklî jî Seyîdxan li wir hatiye şehîdkirin. Zaten te dî daha berî jî me behs kir. Tewfîq derbasî binê xetê bûbû. Pişta ji bo Heyfa Seyîdxan vedigere te dî bî re jî xayîn digerin û ew jî şehîd dikeve. Rehm û razbûna Xwedan ser gişa vê înşallah. Mamoste em bêne we me got berî tê beşa yekem de ser Rewdun Naîm ser dîwana wî em axivîn. Me got heftê pel 28 helbestê Şêx Ebdurehman Axtepî ji wan qesîdeyê gul. Belê. Em ê bêjin feqet kitêbê dinê jî kitaba Keşf-ı Zelama li ser eqîda Îslamê ye û kitaba kitaba Ebrî jî ev jî li ser Quranê Kerîm e. Belê. Û vana bi erebî ne ji xwe. Vana bi erebî ne û kurê Şêx Ebdurehman Axtepî Şêx Mehmed Kerbelayî ew jî yanî behsa Şêx Efendî wan bû, Şêx Seîd Efendî bû. Yanî pey bavê xwe re ji berga destek daye Qiyama Şêx Seîd Efendî rabûna wî jî girtine ewlî dûre sirgûn kirine yanî bi hêla ûşaxê wan ve paşî dûre şandine Edenê qederê du sala wan li sirgûnê maye nefî maye û vegeriya malê piştî yanî efûya giştî derketiye hatiye malê ji ber ge nefiyê de yanî nexweş bûye welhasil wî nexweşiyê rehmet kiriye. Feqet wî jî yanî du kitêb nivîsandine. Yek jê dîwan e, yanî dîwana helbesta ye û a di jî li ser ferhengê ye, ferhenga kurdî û farisî ye. Vî awayî du helbestên giranbiha hiştine. Feqet. Dibêjin ji bo Şêx Mihemed Kerbelayî tê gotin dibê yanî wî ji mîrasa bavê xwe ji mal û milkê bavê xwe tiştek negirtiye. Yani hemî ji birayê xwe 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 re hiştine. Yani ji kitêbên bavê xwe tiştê ku parê wî ketiye wana helanîne ê dinê tev ji birayê xwe re hiştine, birayê xwe xwe re hiştine. Belê. Qesîda Gul. Qesîda Gul em bêjin Qesîda Gul jî yani meşhûr e hem di nav ehlê medreseyê de hem jî yani di nav ehlê min bêjim aşiqê edebiyatê wan de û seranser li ser Peygamber selat û selam hatiye gotin. Leb gul û gerden gul û xeb xeb gul û ruxsare gul Dêm gul û çehre gul û teng gul seraser pare gul Qed gul û qamet gul û xeddê munewer gul gulî Cebhetê beyda gule gul durreê derrare gul Çendê nazik herekate botê gul pê rehenan Îşwe gul nazî gul û rûniştin û reftare gul. Nîne kes yarek wekî yarê me yekser gul bitin, Zulfê mişkîn bûyû gul hem kakul û mekare gul. Mislê bilbil bêhişî yarê gulenda me çira, Çunkî gîsû helqedar in perçemê eyare gul. Hem zenextan gul heme gul sîne gul ber gul temam, Goşîwarê zer li ser gul nikhetê dildar e gul. Aşiqimek bilbilê fesla buharê gul bi dest. Lew di nêv camiê me îxfayê e gul û îzhar e gul. Zend û bazê gul bizanin kef gul û îsbe' gul e. Xunçe dêm lew aşiqan sibh û mesa ezkar e gul. Çeşmê min eynî gula ber ji dîtina yarê ezîz, Xende gul bû se gul û awir gul û dîdare gul. Dîl belê gul bûn çi gul hîna qebe der alemê, Ewwel û axir gule alem hemî gulzare gul. Yarê min terkîba endamê gule yekser gule, Wirdê min daîm gule hem qelbê min efkar e gul. Afetê işqa te ser min cimle gul tên gulşenê, Meqsedê aşiq çu gul bit senge gul hem xar e gul. Galîba ruhî muşerref Bû bi wesla gul ruxan lew xezel gul gul dibêjit ser te ser tekrar e gul. Şêx Evdirehmanê Axtepî yanî li ser Pêxember selat we selam bêje yanî di vir di vê qesîdeyê de tiştê ku bala meriv dikişîne yanî eşqa pêxember eşqa pêxember selat we selam yanî dibê dinyayê de kesekî wek yarê me yanî pêxember selat we selam ku her tiştê wî seranser yanî wecihê wî rûyê wî awirê wî rûniştina wî exlaqê wî gotinê wî lêvê wî yanî tev wek gulê xweş ku kêfa her kesî jêr bê her kes jê hez bike dixwaze yanî Lê binêre û wiha got timî yanî zikir yanî timî got fikra însana de be zikra însana de be û însan yanî ji bîr nekin kesek yarekî wiha kes tune li dinyayê. Yanî mirov kare vî şeklî bêje tê gul hene bêhna wan xweş e gul hene yanî rengê wan xweşik in mirov li ser însana bêje însan hene cismê wan rûyê wan xweşek in. İnsan hen exlaqê wan xweş kin. Pêxember aleyhissalatu vesselam wek wan gulê ku hem bên xweş e, hem rengê wê xweş ke, hem exlaq xweş ke, hem cismen ten xweş ke. Xwedê ji we razî be. Ew li ser te dî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divê û heqeten Xwedê jê razî be pir xweş divê. Ew hezkirin û muhebbeta xwe di wir de di wê şi'rê de li qarşî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku tê tîne ziman li ser ehlê beytê jî Yanî nexweşkî li ser ehlê beytê viyê jî esna. Yanî ji bo çavekê tê divê hezar çav tê hezkirin bi tirkî bir göz bir göz için bin göz sevilir mîsalî. Wek wê îca ji bo çavekê îca hezar çav yanî ehlî beyta pêxember aleyhissalatu vesselam jî. Ehlê beytê jî ehlê beytê jî li ser dibêje û yanî bi dilkek bi dilekî şewat li ser dibêje li ser ser Hezretî Huseyn dibêje û li ser Yezîd îca Yanî şi'rê yaz yaz kiriye û. Lanetê lê barandiye. Ev heta heta di zemanê xwe de ev teke şaîr şaîrê tekê yanê pir wî lewm kirine gotine ka yanê te dî ji însana re meriv lanetê nabarîne. Yanî helbesta wî ne li gor ehlê tesewufê. Belê belê ev ne li gor ne li gor. Bêtir nerm nerm in û wê nermîtiya xwe jî li qarşî wî gotine gere te viya negote ya te viya yaz nekire ya gere te lanetê lê nebaranda. Feqet ew hezkirina wî ya ehlê beytê û yanî meyla wî ya li qarşî mezlûmiyetiyê, mezlûmiyetiya ehle li Hezretê Huseyn û wê mezlûmiyetiyê wî ku aniye ziman, lanetê jî li qatilê wî barandiye. Û yanî di wextê ku lanetê jî barandiye şi'ra xwe jî yaz kiriye, yanî ji lewmê lewmeke re jî netirsiye. Û heqet lê lewmê jî kirine yanî ka te çima vê şiirê bi vî şeklî yaz kiriye diye. Aslında ew şiira wî jî dîsa jî te dî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehlê beyt û hezkirina wan evana xweş didin nîşan. Hevdu temam dikin yani. Belê. Qasîda ser Hazreti Hüseyin hatiye gotin. Qasîda wî meşhûr bûye belê nav ehlê medreseyê de û nav milet de jî meşhûr bûye. Tê zanîn yani. Kêf bikim bila Keke İsa. Keke İsa ji me re bêje pir xweş e tabii. Xweda ji we razî be. Yani wî wî temam bike. Ka ew çax bila ji me re. Sedhezar lanet li pey hev şibhê baranê şedîd Her zeman tim qut nebî ser ruhê canê yê Yezîd Tenî û edşa di edşa Kerbela tên fikrê min Her zeman lanet dixweynê ser Yezîdê pirpenî Tînî û edşa di edşa Kerbela tên fikrê min Her zeman lanet dixweynê ser Yezîdê pirmenî Lewra cergê min tije xweyne ji ber Şêxzadiyan Lanetê her dem dibêjim ser Yezîdê bêumîd Eşq û serdanê gerdanê eşqê xanedanim eşkera Laneta kafir şebîha min di ganê rojin îd Eşq û sergerdanê eşqê xanedanim eşkera Laneta kafir şebîha nînge eynê rojin îd. Her dema tîrê li cergê wan ezîza têne bîr. Agirê min tête bil teşbîhê narê fîlhedîd. Emr û Şemr û Îbn û Zîyad û Yezîd û kufrîdar. Ey Xweda bîne li wan pir lanê eqdemê enîd. Emr û Şemr û Îbn û Zîyad û Yezîdê kufrîdar. Ey Xweda bîne li wan pir lan û eqdemê enîd. Wexta min têtin di fikrê cerhê cîsmê nazîdar. Bê seknin ser wan zalima lanetê bînin bedî. Ey hevra ey heval û xwîna wan qenc û ezîzan bîne bîr. Lanetê bîne li ser wan zalimê yewmin cedîd. Ey heval û wan qenc û ezîza bînin bînin bîr. Lanetê bîne li ser wan zalima yewmen cedîd. Ax di wê me re Muherremê de Huseynên bû şehîd. Musteheqê lanetê teqbîhê ebed bû Yezîd. Qence em tev reş bipoşin her Muherrem matemê. Em bi wan li hêrsira xwe yên em bikin dîde sefî Ax qence em tev reş bipoşin her Muharrem matemê Hem bi wan li hem bi wan li ser civînê em bikin dîde sefî Ax wan li eyna wextê alê Mustefa dan zehmetê Lerzeket ket. Arz, erz û kursî, sidre û erş û mecîd. Wan leîna wextê alê Mustefa dan zahmetê. Lerze ket erzamê kursî, sidre û erşê mecîd. Ruhiya wir dê ziman bêje hem Şam û Siheyr. Lanetullah li ser ruhê Yezîdîl fîl mezîd. Lanetullah li ser ruhê Yezîdê fîl mezîd. Xwedê ji we razî be inşallah. Mala we ava Xwedê ji we razî be. Ancak awa derxist wala. Belê em karin çi bêjin bi rastî. Her tişt li ortê ya. Yani wexta mirov meyzêne yani ji ji dil dil şewitî yani. Yani bir de bê sekin yani lanetê dixwêne bê sekin yani her li ser hev 100000 car lanetê muzaf bê sekin dixwêne. Dîsa mero wexta mero lê dimeyzêne di mesela di beytê malikê din de lanete ya Reb bide ruhê Yezîd û tabian şibhetê lanet te dane canê şeytanê merîd. Û ew di şi'ra xwe de dibêje û ji guhdarê xwe re jî divê hûn jî bêjin. Hûn jî bêjin. Yanî ew qas daye dilê wî, ew qas kişandiye. Yanî heqeten yanî li ser meriv nikare gotin kî jî bêje. Yanî pirî ku xweş yaz kirine, xweş gotine. Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem ji bo Hezretî Husên, ji bo Hezretî Hesen û Hezretî Husên dibêje yanî ew du gulê gul wan bîn kiriye kesê ku eziyetê bide wan eziyet daye min. Wan ji wan hes bike yanî wan dilê wan xweş bike wek dilê min xweş bikin. Ji ber vê yekê yanî wek eziyet da min Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî şehadeta Hezretî Husên wek eziyet da min Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem ji ber vê yekê yanî daye dilê Şêx Evdir Şêx Şêxê me. Wexta ku mero tê li helbestê dinarê yanî yanî ya kur tê de fikiriye ya lêkolînek pir zêde ya jî pir ser di mijûl bûye yanî el ateş guyane deşta Kerbela tên fikirê min yanî gaziya Kerbela tê guhê min têne min. Belê. Yanî mana ya kûr yanî. Ev ya aslında mana wî yanî wextê ku yas kirine Yanî manen çûne wî zemanî. Yanî sankî ew li wir e, şûrî di destê wî de ye û xwestiye ku Hezretî Huseyîn mihefaza bike ji şerê wan, dest ji quweta wî negihîştiyê kê û bi şûrê xwe nikaribiye ji vana re bibe engel, bi zimanê xwe îca wê mexdûriyetê tîne ziman. Yanî manen diçin wê. Atmosferê manen diçin wir ku ewqas xweş yas dikin. Ji xwe mesela tê vê li ser yanî bi xwendina lanetê pê re jî sebeba wê jî ji xwe dibêje. Yani ne lanetekî pûç û têyî ku bê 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 sebeb bê kok. Dibê her zeman lanet dixwînim ez li ser canê pelît çunkî cergê min tijî xwîne ji ber şehzadeyan. Lanetê herdem dibêjim ser Yezîdê bê umîd. Yanî umîd jê guman nabe yanî yanî ji xwe çûye. Piştî wê curmê. Piştî wê curm piştî wê piştî wê zulmê. Yanî umîd tê tune ye ji ber wê na di xwendina lanetê de bê mirov karibe bi cesaretek mezin. Yani tê te got şair û helbestvanê tekkê Lewm lê kirine ji ber gotiye ev helbest nivîsandî û xwendiye. Belê ji ber gotiyê yanî belkî ew dereca wîn ewliyatiyê jî yanî gotiyê wêya ber çavê xwe dibîne jî wê rehetiyê Yani insanekî wisa muhterem nayê kuştin yani heqîqeten yani ana te dî meriv di vî zemanî de jî lê dinihêre ji bo Saltanat û hukm û qoltuxê dinyayê meriv însanekî ew xwe muhterem nakuje. Torinê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meriv nakuje. Yani ancak însanekî bêumîd û bêpar û ji ji axretê ji rehma Xweda bêhîvî vî îşî bike. Ew jî Yezîd bûye û Xwedê Teala wê curmê kiriye stiyê wî û Şêx Abdurrahmanê Axtepe jî wê curma wî bi şiirê xwe derxistiye ortê û lê lanetê barandiye heqî heqlî bûye. Mez li vê malikê ka guh bala xwe bidinê çunkî cismê nazîdaran pare kir wan zaliman çunkî cismê nazîdaran pare kir wan zaliman ey Xweda wan pare ke her dem di nav narê şedîd. Yanî wan ew wicûd tenê nazik, nazdar ku tê di dest û paşila Pêxember aleyhîsselatu wesselam de mezin bûn ku seyîdê xortê cennetê tê ew perçe kirin. Ya Rebî dibê tu jî wan perçe bike. Di narê şedîd di wê agira şiddetlî de. Dîsa esfel safilîn bike cayê Yezîd û leşkerî. Tev Yezîd tev eskerî wî. Cîkî de dibê ku wî tabiî wî ne jî. Di cîkî de derbas dibe tê ku tabiî wî jî. Yanî yanî hengî û qez daye dil yanî wek mero bi tê berçav reş bûye. Yanî wan jî bi wehşetekî mezin aslında wê curmê kirine. Mesela Şehîd Huseyîn ku piştî şehîd dibe serî wî jê dikin û serî wî dikin torbe sankî yanî tiştekî pir qenc baş kirine û serî wî dibin huzûra Yezîd û tedî yanî ew tarîha wî em tev dizanin yanî hurmetsizî li qarşî serî wî jî dahî dikin. Serî wî jê dikin dibin. Bedenê wî jî deşta Kerbala bi hespa di bin ligê hespa de perçe perçe dikin. Zaten ehlê mala wan, pîrekê wan, sebiyê wan. Yanî li gorî qenaeta min vê şi'rê heq kiriye û Şêx Ebdurehman jî daye dilê wî. Sankî biye tecrübe tercümanê dilê me. Û wî şeklî yaz kiriye, Xweda jê razî be. Mezin kiriye. Heqîqeten di wî zemanî de cesaretekî mezin nîşan daye. Tiştekî wiha bêje di nav ehlê ilm de belkî yanî kes qebûl neke. Evet. Kes qebûl neke yanî kesî kesî heta wê çayê belkî ew qas zêde cesaret nekiribin ku wiha bêjin. Van gotina bêjin belê. Belê. Xweda jê razî bi rehma Xwedê li wan û tevî şehîda û tevî pêşiya be înşallah. Rastî em hatin dawiya bernamê. Îro jî bernama me qediya. Xweda ji we razî be û em kêfxweş kirin tev bernamê bûn. Keke Îsa Husen em kêfxweş û me kêfxweş dikin. Û rastî bi stranê we bername coş dibe reng tê bernamê. Xweda nesîb ke hefta pêşiya me jî bi qismet em karin dîsa li ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî biaxivin. Meyzê mamoste jî got me neşikêne got dîsa bibe mêvanê me mamoste Fexrî Xoca. Tiştekî ku bêjin tune bezê bernameyê bigirin. Tiştekî got. Yanî dewrekî wisa de yanî dawiya İmparatorê Osmanî de û nêzî herba dinyayê herba yekem di wê dewrê de yanî dewra ku dinya tevî hev dibû, înqilab dibûn yanî di wê dewrê de rabûn ku mesela hem alimtiya xwe, şêxîtiya xwe û ilmê xwe yanî Pevre meşandî giş. Pevre meşandin û van tiştana van xisûsetê xwe bûn pêşvanê milet. Yani ev tiştekî mezin e. Rabbê alemê ji wan razî be inşallah. Xuda rehma xwe ji ser wan kêm neke inşallah. Xebra wan bi nûr bike inşallah. Û ji bo islaha miletê şixulîne ew pir muhîm e yanî ev di medresa de ders û dayîn. Belê Xuda ji wan razî be. Belê temaşevanên ezîz û hêja îro jî em hatin dawiya sernamekê. Heta sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehrewe be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.